Ez ê tiştekî ji we re bêjim. Hem gelekî cuda ye hem jî gelekî balkêş e çi ye Serokê Sûrî Beşar el Esed û Serokê Tirkiyê Recep Tayyip Erdogan wê li hev bicivin. Wê li ku derê li hev bicivin? Civîna wan wê li Ozbekistanê çêbibe, li lûtkeya Şengahayê. Kî dibêje? Ajanseke Êranî, Ajansa Tensîm, Ajansa Supa Pasdarên Êranê, ajanseke gelekî bi quwet e. Li gorî gotina Ajansa Tensîm, Serokê Rûsya Vladimir Putin, Esed û Erdogan li Ozbekistanê li hev dicivîne. Biryar e di naverasta meha bê de, meha nehan de li Semerqend li Ozbekistanê ew lûtke bi rê ve biçe. Rêkxistina Şenghayî ya Hevkariyê 26 ê Nîsana 1996 an ji aliyê Rûsya, Çîn, Kazakistan, Kirgizistan û Tacakistanê ve hatibû avakirin. Piştre jî Hindistan, Pakistan û Êran tevlî wê bûn. Sala 2012 an jî Tirkiye weke hevkarê danûstandinan di civîna serokên wê rêkxistinê de beşdar bûbû. Berpirsê ofîsa me li Enqerê Şewket Terkî wê li gel min be. Şewket dem baş, Şewket jî ji nêzîk ve agahdarî van pêşketinên ku vê dawiyê di trafîka Sûrî Tirkî de çêdibe her wiha rêkeftina Adana. Şewket behsa hevdîtina Serokê Sûriyê û Serokê Tirkiyê li Semerqend li Ozbekistanê tê kirin. Tirkî cidî ye. Tirkî dibêje her demê em ê pêwendiyên xwe li gel Sûriyê baş bikin. Cidî ye di başkirina van pêwendiyan. Belê dil bixwîn, xuya ye ku polîtîkaya Tirkiyê guheriye. Wate hindek danûstandinên pêştir ku bi şêveyekê nepenî bi rê ve diçûn, êdî Tirkiye hêdî hêdî xwe amade dike ku van danûstandinên xwe, van hevdîtinên xwe êdî hêdî hêdî bi şêveyekê eşkere bi rê ve bibe. Lê bêguman hem di rêkeftina Edene de hindek xalên nezelal hene. Bo nimûne te behsa sînorê Bakur û Rojavayê Kurdistanê kir. Rast e eger ji Bakurê Kurdistanê 5 mître, 10 mître artêşa Tirkiyê bê dikeve ser erdê Kobaniyê. Lê rêkeftina Adaneyê sala 2010 dil bi xwîn hate revîzekirin bi navê ne bi navê rêkeftina Adaneyê bi navê rêkeftina hevkariya li dijî terorê sala 2010 hate revîzekirin nehî du sala 2011 ji aliyê Parlamentoya Tirkiyê bi heman navî ve hate pesendkirin hate erêkirin ku di vê rêkeftinê de xalek lê hate zêdekirin ew jî ev e ku ew rêkeftine dûlayane berjewendiyên her du aliyan diparêze. Wate çawa ku mafê Tirkiye heye li hember êrişekê 5 kîlometreyan derbasî erdê Sûriyê bibe bi heman şêveyî li gorî vê rêkeftinê ji ber ku dibêje eger rêxistinek li dijî Sûriyê kar bike Tirkiye vê rê nede. Eger li dijî Tirkiyê kar bike, Sûriye rê nade. Eger li ser sînorê her du aliyan jî be, her du alî bi hevahengî li dijî van rêxistinan dê tekoşînê bikin. Wate rêkeftineke rast e ku reng e beşek zêde xalên vê di berjewendiya Tirkiyê de bin, lê rêkeftinên nêvdewletî bê guman du layane ne. Eger em vê nimûneyê bi şêveyekî dî ji aliyê dî ve bigirin be bînne ber çava. Dema mirov ji sehran bi rê bikeve 5 kîlometre dûr e mirov dikeve nava Gulbaba, nahiyeke Kilîsê ye. Eger mirov ji çiyayê Buseyra nêzîkî 3 kîlometre û nîva dakeve vere aliyê bakur dikeve nava Kilîsê. Eger mirov ji aliyê Laziqiyê 5 kîlometre vere mirov dikeve nav erdê Hatayê. Her wiha eger ji hêla milê Cîlvegözî mirov nêzîkî 5 kîlometre vere mirov dikeve nava Reyhanliyê. Wate mişkîle ji bo her du aliyan e. Yanî eger ew mafê Tirkiye hebin li aliyê din li gorî vê rêkeftinê mafên Sûriyê jî hene. Ji xwe yek ji tiştê ku vê rêkeftinê veke rêkeftineke bi kar pênekirî diyar dike jî ew mesele ye. Ji ber ku Tirkiye tenê di aliyê berjewendiya xwe de li vê rêkeftinê nêriye li gorî şirovekaran, lê aliyekî dî yê vê meseleyê jî heye. Her çend heta sala 2019 ev rêkeftine zêde di rojevê de nebû jî lê dil bixwîn Vladimir Putin rêkeftin careke dîke anî rojevê ji ber ku sala 2019 Putin got Tirkiye û Sûriye dikarin li ser binemayê vê rêkeftinê danûstandinên dîplomatîk bikin. Rojekê piştî daxuyaniya Putin, Serokkomarê Tirkiyê gotibû belê em jî amade ne li ser vê rêkeftinê dest bi dan wate em dikarin vê rêkeftinê zindî bikin. Behsê danûstandinan nekiribû lê gotibû em dikarin di çarçoveya vê rêkeftinê de karên xwe bikin ji ber ku Tirkiye operasyonên xwe li gorî vê rêkeftinê birêve dibe. Dibêje. Çarçoveya yasayî ya rêkeftinên me ya operasyonên me ev rêkeftine ye. Lê weke me got xalên ne zelal jî hene. Li ser pirsa te jî dil bi xwe diyar e ku proseyeke nû dest pê kiriye û destpêka vê ya diyar eşkere jî. Şewket ji Mosko Kamiz jî hat bû tevlî vê programa me bû. Kamiz bi xêr hatî. Ka ez Şewket hinekî ew îstîrahet bike ez ê Biçim cem Kamîz. Kamîz, tê çaverêkirin ku di naverasta meha bê de lûtkeyê Şengahî dest pê bike. Li wê derê wê Erdogan û Esed bi hevkariya yan jî bi çavdêriya Vladimir Potîn hev bibînin. Ev nûçeya me ya yekem bû weke flaşekê me da. Çi çi li wir tê gotin li ser vê mijarê Kamîz? Çi agahdarî? Dilbixwin mîdyayê Rûsyayê yan ku em bêjin merciyên resmî yên Rûsyayê vê zanyariyê piştrast nekirine an ku heta niha tu daxuyanî, tu piştrastkirinekê li ser vê vexwendinê nîne belam çavdêr dûr nebînin ji ber ku amadekariyekê piştî hevdîtina Pûtîn û Erdogan li Soçî ber bi çav tê kirin heta di mîdyayê hem Tirkiyeyê de hem Rûsyayê de bi awayekî eşkere tê gotin ku Pûtîn pêşniyar kiriye ku Erdogan Esed re hevdîtin pêk bine. Li gorî wê ya heta hîn versiyonên din amadekariyên din jî hatine kirin. Destpêkê de behsa hevdîtineke telefonî hat kirin paşê ji Tirkiyê Serokê partiyekî ragihand ku ew ê tê biçe Şamê û diyar e mesaja Erdogan heta ev pirsgirêkên ku di nava her du aliyên de hene gotûbêj bikin ji bo an ku amadekariyê zemîneke hevdîtina her du lîderan yên ku Esad û Erdogan hazir bikin. Her çend hem çavdêrên Rûs, çavdêrên biyanî jî tekez dikin ku ev nakokiyên siyasî, berjewendiyên Nakok di navbeyna her du aliyan de qas kûr e ku ev nêzîk ev nêzîkbûna hevdu hevdîtine rû be rû bawer nakin ku di demeke pir nêz de rû bide. Belam diyar e Rûsya, Putin hinekî acele dike ji ber ku ev prosê bi paralelî tê meşandin. Putin hewl dide ku Esed û Erdogan bîne cem hev. Erdogan jî hewl dide ku Putin û Zelensky bîne cem hev. Di vê hêlê de her du alî diyar e berjewendiya xwe hevdu baş fêm dikin û hewl didin li hemberê hevdu jestekê nîşan bidin ka kê otoriteyekê li ser em bêjin ev welatê ku bandora wan li ser zêdetir e baştir kar bike. Diyar e. Prosê jî paralel dimeşe. Hem Zelensky ragihand ku done pêr li Lvovê heta ku Rûsya ji erdên me yên dagirkirî venekişe, em nikarin behsa tu hevdîtinan, tu gotûbêjan bikin. Ji aliyê din Esad jî car bi car yanê daxuyaniyeke bi vê cureyê dide. Belam diyar e ku bandora Rûsyayê li ser Esad hîn zêdetir e ne ku bandora Tirkiyeyê li ser Zelensky. Lewra jî diyar e ev Destpêşxeriya Putin a hevnêzîkkirina Tirkiye û Sûriyeyê zûtir rû bide, bi taybetî jî çavdêr dibêjin eger di meseleya siyasî yên navxweyî ya Sûriyeyê de ku mesela Erdogan destpêkê de digot em ê rejîma Esad hilweşînin, em îqtidarekê ku bila ji birayên misilman pêk bê yan ji ev hêzên siyasî yên ku nêzî Tirkiyeyê pêk bê, belam va van dawiya de Erdogan van yeka red dike, dibêje tu armanca me yê hilweşandina rejîma Sûriyeyê nîne, belam siyasetmedar dibêjin yekane pirsgirêka ku Erdogan û Sûriyê dikarin li ser vê bingehê bînin bêne cem hev ev jî li ser mesela Rojavayê Kurdistanê ye, diyar e. Êdî Pûtîn kariye ku Erdogan îqna bike ku tenê bi nêzîkbûna Esedê ve hûn dikarin bingeha bingeha nîgaraniya xwe ji holê rakin, ev jî îhtimala damezrina dewleteke kurdî ye li Rojavayê Kurdistanê ku hem Tirkiye hem Sûriye hem Îran û welatên cîran ji jê nerehet in. Diyar e di vê bingehê de ev prosê di demeke demên nêz de em belkê şahîdê wan bibin û yek ji van hevdîtin de mirov dikare bêje destpêkeke ji vê prosê jî ev hevdîtine di lûtkeya Şengayê de. ku li Tacîkistanê pêk were dikare bibe Dilbixwîn. Kamîz zor spas Şewket Erdogan diçe diçe beşdarî Lûtkeyê Şanghayê dibe bi kurtî. Belê Dilbixwîn Erdogan dema vegera xwe ya Soçiyê di balafirê de ragihandibû ku ew li ser vexwendina Pûtîn vê di meha Îlonê de li Ozbekistanê beşdarî civîna Şanghayê bibe lê behsa beşdariya Beşar Esad û hevdîtina kevî heta niha nehatiye kirin. Di nav medyaya Tirkiyê de jî behs nayê kirin lê weke me got Serokkomarê Tirkiyê bi xwe ragihand ku Pûtîn ev dawet kiriye û ew jî bi niyaz e ku biçe Ozbekistanê beşdarî vê civînê bibe. Dilbixwîn ez dixwazim hindek behsa bi kurtî belê. Bi kurtî bi kurtî Şewket bi kurtî. Hindek behsa helwesta medyaya Tirkiyê taybet wan piştî van daxuyaniyên hikûmetê yên Peyamên germ ji bo Şamê em dibînin ku helwesteke nerm di nav medyayê de jî diyar bûye. Bo nimûne yek ji berpirsên opozisyona Sûriyê Salîm El Muslat hevpeyvînek daye yek ji rojnameyên nêzîkî hikûmetê rojnameya Yenî Şafak. Salîm Muslat pêştir jî nêzîkî salek û nîv beriya niha dîsa bo Medya nêzîkî hikûmetê axivîbû û gotibû, Bi çi avayî heta ku Beşar Esad Şamê hebe, ev amade nîne bi çi avayî gotûbêjan digel Şamê bikin. Heman kes niha dibêje em piştgiriya proseyên çareseriya siyasî dikin, em piştgiriya danûstandinan dikin, şert û şertên xwe ragihandine dibêje serbestberdana girtiyan û wegera koçberan û Vekêşana hêzên Rûsî û Îranî, nemana pkk û DAIŞ'ê, hikûmeteke pir alî û di bin çavdêriya Neteweyên Yekbûyî de hilbijartin. Eger pêk werin, ew bi xwe jî amade ne digel Şamê danûstandinan bikin. Berpirsê ofîsa me li Enqerê Şewket Herkê û berpirsê ofîsa Rûdawê li Mosko Kamîz Şeddadî bi min re bûn. Zor zor spas ji bo van zanyariyên ku we dan.